Slav, Roj baş, Evar baş, hemî hevalara hevîdarım hûn başin. Îrojî bültenekî me têr û tijî heye. Em ê pêşî cih bidin encama fermî ya hilbijartinên ku li Başûrê Kurdistanê pêk hatin. Başê jî Fethullah Gülen mir. Em ê hinekî behsa wî bikin. Özgür Özel serokê giştî CHP çû serdana Selahattin Demirtaş û Selçuk Mizrakli li zindana Edirnê behs kir. Axaftinekî pir xweş kir. Got ji bo me şerm e ku ez têm vê derê serokekî giştî yê partiya HDP ku wekîl bû, li meclîsê bû, li kileka me bû, hevalê me bû, ji nava me girtin birin û wisa bawekî pir bêrûmet biçûk xistin û xistin zîndanê. Ji bo min jî weke serokê CHP ez şerm dikim werim kesekî bi qîmet mîna Selahattin Demirtaş li zîndanê ziyaret bikim. Lê di dawiyê de Özgür Özel serokê CHP axaftinekî wisa kirêt wisa qirêj kir ku hemî gotinên xwe hemî ew pestên ji bo Selahattin Demirtaş vala derxist. Hemî ew sozên ku dabû ji bo çareseriya doza Kurdî vala derxist. Ez ê behsa wan gotinê wî bikim. Çi bû? Kîjan gotinên Özgür Özel bû sedem ku hemû axaftinên wî ên pozîtîf en baş vala derkevin. Mirov wisa ne. Mirov wisa ne. Çê dikin, helaw çê dikin, xweş çê dikin, şîranî çê dikin û heşewe di dawî de jî têda xira dikin. Em ê behs bikin, li bendê bin. Niha ez ê îro ji we re bülten pêşkêş bikim. Ez cî bidim îro mîvanê min tune em rihetin. Sibê mîvanê min heye. Ez ê paşê ji we re eşkere bikim. Kî ye? Sibê em ê behsa projeyên dewleta Tirkiyeyên li ser Kurdan bikin. Em ê behsa naveroka van hevdîtinên Özgür Özel yên bi Selahattin Demirtaş re bikin. Mîvanê min kesekî parlamenterekî berê ê HDP ye. Em ê pê re guftûgû bikin. Baş e yan jî bila ji bo we sürprîz be sibê werin em bi hev re lê temaşekin û ez pirsê xwe bikim bila ew jî bersiv bide. Tecrübê wî gelekin siyasetmedarekî xwedî tecrübe ye. Em wisa bihêlin. Ez ê navî nebêjim îro. Hevan no. Em bi çi dest pê bikin? Elbet em ê bi dengdana Başûrê Kurdistanê bi hilbijartina dest pê bikin. Ji xwe serê sibê min vîdeoyekî ji we re bi we re parve kiribû. Vîdeoya texmîn bû. Lê belê niha di van deqeyên dawî de Komîsyona Hilbijartinê ya Iraqê encamên fermî ragihand. Aniha her tiştekî hûn dibinin encamên fermî ne. Niha dibine ekranê de nivîsekî derbas dibe. Li gorî wî nivîsê eger hûn tevgerin pir kêfxweş dibim. Hem dibêje kanala me biacîbînin û bibin abone û paşê jî hêjmara kursiyên partiyan eşkere dike. Awî eger hûn teqîb bikin pir kêfxweş dibim. Paşê jî ez ê werim cem we li peyamê we binêrim, hal û kêfê we bipirsim. Ev tiştekî pir xweş e. û ez spas dikim ji hemî hevala re eleqeya we ji bo kanala me eleqeyekî gelekî baş e. Di vê hefteya dawî de hem hêjmara abonê me gelekî zêde bûn û hem jî hêjmara temaşevanên me hevalên ku tên vê derê wextê dikevin kanala me li me temaşe dikin jê dernakevin. Ev tiştekî gelekî baş e. Pêdiviya me bi we heye em hema bêje kanala yekemin ku Kurdî awa bi istikrar didomîne. Ez hewl didim kurmanciya xwe hêsan bikim ji bo ku hemî hevalê me bikaribin jê fehm bikin, jê tam bigirin. Tabî derdekî min heye, min pir dixwest Google karibe vê axaftina min wergerîne Tirkî, Erebî, Çînî, İngilîzî, zimanê biyanî ku herkes karibe jê fayde bibîne. Wê demê baş dibû. Ji ber ku em dema YouTuberê xelkê temaşe dikin, kurmancî dibinî de dinivîsînin, em jê fayde dibînin, rast e, xweş e. Yani Google, YouTube axaftinên xelkê zimanê biyanî werdigerine kurmancî, lêbelê axaftina kurmancî wernagerine zimanê biyanî. Ev me değişîne. Em li bendê ne ku Google, YouTube di demekî kin de vê meselê hal bike. Zimanê me yek ji zimanê herî dewlemendê cîhanê ye, em dixwazin ev bikeve qada navnetêwî û herkes derdê me, problemê me navxweyî bikare bibîne. Yani dostekî me biyanî çawa zanibe problemê me çi ye, kêmasiyên me çi ne, derdê me, têkoşîna me li ser çi ye. Em bi kîjan çavî li meseleyan dinêrin. Em welatê wan çawa rexne dikin.
جوی دری مگلک جران اسرائیل رخنه کریه، امریکا رخنه کریه، ام ولاتین اوروپا رخنه دکن، ام پروژین خو یند دربار روشتا نوین ده پیشکش دکن و دری ام دبن ناو بنکار دنابرا سیاست مدارن کرد و ین پیانی ده. اف خوشه ایجار باشه هوان نو ام وقت واندان اکن ام direkt men ne Türkiye ha bala bekişinim cana heval mışyard kin dibije ev Türkiye na Fransiye direkt men Fransiye yani Latiniye ve goteri encama fermiye halbjartın başure Kurdistan'e hevanno yek ez hem basa Kursiyan dikim ez hem basa ev bikim hejmara dengan Komisyona Bilindiya Serbixweya Hilbijartinan ya Iraqê encamên fermî yên hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê eşkere kirin, rêjeya beşdariya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê ji serî heftê û du ye, ev hejmarekî gelekî baş e, li gorî dengdanên berê ev rêje gelekî bilind e. Di vê naberê de bînin bîra we ku Yekîtî Niştimanê Kurdistan Bafıl Talebanî her wiha rêvebirên PDK di derbarê encamên hilbijartinan de daxuyanî dan beyan kirin ku ew encamê قبول دکن یعنی حتی نه تو itiraz کی چنویه بافل طلبانی بتابعی بتی جبر کو رژیا دنگی ویکی من سپاسی کر جهر کسی را جبو بشتریه جبو علاقه وان اما دیسا جی دنگی خاص زیره کریه یعنی 21 کرسی بو برین ها کریه 25 کرسی edi heviya wan hadci nizanim pedeke 45 bu 40 kursi mesela Hevanno, li gorî komisyonê encamên dengên alyan li parêzgehên Herêma Kurdistanê wehane em pêşî bi Hewlêrê dest pê bikin. Hejmara dengên PDK li Hewlêrê 345,822 ye, yê yenekê 310,353 newê nû ku niha dengê xwe gelekî zêde kiriye, bi xasî 16 kursî aniye, dengê wê li Hewlêrê 303,684 e, bi xasî yenekê hema. Helwest 16,736 enya gel ne 1735 yegirtu 24,605 komel 20,391 lehevleri. Em derbasî Süleymaniyê dibin şîrovên hakim wextwendan hakim Yekîtî Niştimanê Kurdistanê li Süleymaniyê 256,813 deng bi dest xist newê nû 13,631 Partî Demokratîk Kurdistan PDK 57,832 deng Yegirtu İslami 42,622 Komeleya Dadgerî 36,627 Helwest 29,346 Enya Gel ya Lahor Talebanî 20,300 Goran 9,721 Hevpeymaniya Herêma Kurdistanê jî 8,372 deng bi dest xistiye li Silêmaniyê. Hevanno em de domînin em biçin duhokê li wê derê dengekî gelekî zêde bi dest xistiye pedekê 400,603 deng bi dest xistiye newê nû 46,444 yegirtu İslamî 42,447 yeneke 28,445 Komeleya Dadgerî 3,677 Helwest 8,410 Enya Gel 2,605 Goran 248 deng bi dest xistiye. Goran li gelek deveran hemî deverên Kurdistanê dengê xwe wenda kirine, dengdêrên Goranê derbasî newê nû bûne wisa xuya dike îşaret ev e. Em biçin herêma herî piçûka Kurdistanê Helepçe. Yekîtî Niştimanê Kurdistanê 12,530 PDK 4,940 newê nû 4,732 Komel 4,215 Helwest 1283 Enya Gel 725 Yegirtu 7,847 Goran 1,596 deng bi dest xistine. Piştî hilbijartinan li başûrê welatê me hejmara kursiyên partiyan jî zelal bûn. Partî Demokratîk Kurdistan PDK 40 kursî, Yekîtî Niştimanê Kurdistan 24 kursî, newê nû 15 kursî, Yegirtu 7 kursî, Komeleya Dadgeriyê 3 kursî, Helwest 4 kursî, Enya Gel kursiyekî, Goran kursiyekî, Parlamentoya Kurdistanê ji 7 kursiyan pêktê ez bînim bîra we 5 kursiyên mayî kotane ji pêkatiyan re hatine veqetandin. Herî dawiyê em vê jî bînin we bîra we 3 îlona 2018 hilbijartin pêkatibûn wê demê hejmara kursiyên partiyan jî bi vî şeklî ye
اگر هم بخوازن نوت بگرن جبو کن بکاربن قیاس بکن فرقیه ویدمه یا ایرو. مثلا پارتیا دموکراتی کردستان پدکه ویدمه 45 کرسی به دست خسته بو نها 40 کرسیه. یکیت نیشتمان کردستان 21 کرسی بو نها کریه 25 کرسی. نوی نو 8 کرسی بو نها کریه 16 کرسی. یک کرتو 7 کرسی. کمالیه دادگری 7 کرسی بو. اتفاقا بر به اصلاحه اوجی 5 کرسی بو. ویدمه اما یگرتو جدا نافده بو. والحاصل کلام ترکمن 5 کرسی بون کوتا هبوش بوان. هریستیان جی 6 کرسی بو کوتا هبوش بوان. اف سال 2018 بو. هوان نو. هل بجارتن باشور ولات ما به شکلیه اف انجام فرمی بو. ری نوی نو بالا مروان دکشینه. بالا مروان دکشینه. ده پیش روزی داد کار پیش که و مدرها قویده ویدیویی که تایبت ویس و آماده کریه تدا شروعی هست ده درباره نفشینو دا نفشینو نوینو یعنی نفشینو نسلانو yani هوانو سروکی CHP بریا کم بحث özgür özel بکن ام جیه بدن آخفتن اکرم İmamoğlu که ده درباره دوزا کرد و کردستان ده چی گوتیه باشه ام جیه بدن هفدیتنا özel یا به صلاحالدین دمیرتاش ره که داوچیه bayram نه سیران من ماشته خو سنویسی باورد که ما ایرانیا ما هات فهم کردم bayram نه سیران نه özgür özel çima çu serdana Selahattin Demirtaş çima apasa pes TV'de de hayre vakti ku Selahattin Demirtaş be helikopteri birin avetin zindanı CHP'li kuderi bu özgür özel kuderi bu ana atiye pes TV'de de jmara ah hestrin timsahi de bejin jera hevanno Ekrem İmamoğlu ji بخواد پر کیف مجبی جامعه رانایه وکه تجار خویاد که اکرم İmamoğlu تجار خویاد که چاوی مدا بلا قصور ننیره یعنی از کارکتری بی پردشی بینم یه طایب اردوغان کارکتری طایب اردوغان جی دشی بینم یه بنیامین نتانیاهو کارکتری بنیامین نتانیاهو جی دشی بینم یه هیتلر یا حمیمی نهون ama na İmamoğlu bu bir sebebi ya çe alakamı bir Tayyip ete u bir Netanyahu ete u bir Hitler ete he ma el insaf bebeje rastı İmamoğlu tecrübeyi revberna devleti tüneye fakir o sib İstanbul'e bir revadbe evji baqasi 15-16 milyon nüfus İstanbul'e hatta ve gavis tu çekiyor tüneye یک سو çekiyor he vakti ku Kurdan dengi xada Ekrem İmamoğlu jibo spasi çu amede fotoğrafı Mustafa Kemal Atatürk peşkeşi revebrin HDP kiribu. Ev yek Kurdan gelek aciz kiribu. Ne etike ne raste. Jiber ku İmamoğlu jipir baş dizane ku Atatürk katili Kurdan'e. Serhildane Kurdan tek bir de operasyonel ser Dersim'de او تفجر قرقرنه که در انجام ده بقاسی 70,000 insan hatın kuştun, Kurd hatın kuştun. İmzaya Atatürk lisere o proje ya İnönü u ya Atatürk bu. İmamoğlu digel ku veki baş dizane fotoğrafı Atatürk bir veket diyari peşkeşi Ahmet Türk u hevali vikir. Ahmet Türk, Rezdar Ahmet Türk nezaketen fotoğraf girt. Liberi edzanım از وقت ما ناگرم نه اشکرات دویش شارداری می آمده از نام ندم حواله کی جی پرسی گویا که کو هر سبه جبوه نزلمه وقتی اون دچین شارداریه لسر قلتغا خارودنن پیشی دماد کوی اوده لهمبری ته fotoğraf Atatürk'e mecburiye oda şaredar hem de fotoğrafı Atatürk hebe ve hem ji ala Türkiye de hebe şaredar meçi bersi bide başe de başe ko fotoğraf heye çünkü her jara ko az aciz dibim dilim da usa bring kom dibin az çvad kem oda kha az peşi tüyvidikim o dibe mina divari tukirne u paşe çim ser kursiye xarudinim başe ko o fotoğraf lüvederi amade bu xade bla hevale me Türk kusure ne nerin İran'ın Atatürk Kemalist bile kusurene nerin.
قصوری بنیرن جیش خواج ما فهم ناکن از راه نبیجم حوالی می کرد یک کمالیز بلا قصوری ننیرن از اونسا آتاتürk را دادم سرهد yani Kurdeki eğer Kemaliz be bravan gotenimici bebiyse kad nexeme. Unçid bejim. Yani Kurde yani insan ki kurmacı famdike gotenimine de derhaki Mustafa Kemal Atatürk bek dedi biyse. Mavvan gotenar hak nake. Ve çıkarete çid bir Kemalisla. Yani keçi. Eri me çid go me basa Ekrem dikne fakiro Ekrem o me yani kıst kategoriye Hitler. Na suçivi tenevi bu. Vakidine suçivi nabinum. Vegave. Hatta kune beraber devleti em nabin. Ama derhaki Kurda da hoş akfiye. Kaz cih bidim gotinenui. İjar. Beri ku az cih bidim gotinin Ekrem İmamoğlu ez binim birawe grevek birçibune heye le zindana evine ya Tehranê werîşe Muradî pir giring e di demên pêşmede li Îranê li Rojavayê li Rojhilatê Kurdistanê wê tevlihevî çêbibe ji niha ve mühîm e werîşe Muradî divê em xwedî lê derkevin. Werîşe Muradî bi sûcdariyekê keyfî tê sûcbar kirin. Tabî dew doza Kurd e Kurdistanê. Werîşe Muradî keçekê me ciwan e, jinekê ciwan e. Li Rojavayê Kurdistanê di dema êrişa Daişê de çû wê derê bi cih bû, şer kir, birîndar bû, dema derbasê Rojhilatê Kurdistanê bû, hat girtin, 12 rojan dibin îşkencê de me, paşê jê wavetin zîndana Evînê. Ez çîroka wî dizanim ji ber ku min pir namê wê xwendine, namê wî dem bi dem tên derdkevin derva, carekî min nameya wê temamî xwend bi deng û di nava vîdeoyê me de mevcûd e. Muradî bi sûcdariyekê keyfî tê sûcbar kirin ji dew doza Kurd zêdeyî 14 mehin li girtîgeha Evînê girtiye bi darvekirinê tê darzandin. Hê biryara darvekirinê tune ye lêbelê bi wî tê darzandin. û em dewleta Îranê baş nas dikin çawa qatilê ciwanên me ye, çawa dar dike însanan. Werîşe Muradî di yekê tebeqa 2023 de li Sinê hatibû revandin. Werîşe Muradî demekê Kurd beriya destpêkirina greva birçîbûnê nameyekê ji radyoya Zeman raşandibû, diyar kiribû. Ew ne ji bo daxwazên şexsî lêbelê bi lêgerîna ji bo edaletê, azadiyê dest bi vê çalakiya xwe ya greva birçîbûnê kiriye. Ev 12 rojin çalakiyê wî dest pê kiriye û bi biryar e ew ê dibêje ez ê dewam bikim. Ha eger em piştgirî bidinê çalakiya wî digihêje armanca xwe. Zulma li zîndanan wê bi dawî bibe. Jek ji daxwazên wî ew e ku cezayê darvekirinê ku li hevalê wî jin hatiye birîn were rakirin. Hevalê wî jin ê mêr ku di dema van çalakiyên serhildanên jin jiyan azadî yê li Îranê de hatibûn binçavkirin, girtin, niha yek bi yek cezayê îdamê li wan tê birîn. Werîşe Muradî divê em xwedî lê derkevin. Jinekê egîde. Javan şahsiyetên Kurdistanê hûn naskin, em naskin, xwedî li hev derkevin baş dibe. Şarever İstanbulê Ekrem İmamoğlu îro li Enqereyê bi nûnerên rojname, televîzyon û medya înternetê re civiya bersiva pirsê wan da. İmamoğlu li ser pirsa di derheqê doza Kurd û Kurdistanê de pirsa Kurd mijara herî giring a welatin bersivekî bi vî şeklî da dibêje İmamoğlu axaftina xwe wisa dewam dike. Ez qet şîrove nekim, tenê axaftina wî bixwînim, paşê em bi du gotinan dikarin bahs bikin ka çi ketiye serê we ji axaftina wî. İmamoğlu dibêje binêrin doza Kurd mijara herî giringiya welê de. Ev meseleya ku heta sed sala duyem a komarê hatiye ji bo me rewşeke tengezar e. Divê em divê me ev pirskirêk ji zû ve çareser bikira. Elbet ev silavdayîna Bahçelî jî gelekî giring e. Li şûna ku em ji bo vê silavê li çepikan bixin divê em rexne bikin ka çima heta niha silav ne hatiye kirin, çima heta niha silav hatiye birîn. Ez wisa difikirim dibêje Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu diyar kir ku Kurd û binyadên etnîkî yên din perçeyekî vî milletî ne ku nayêne cuda kirin û wiha dewam kir axaftina xwe. Yekîtî pêkvebûn hevgirtina me ne tenê ji bo ewlehiya Tirkiye, ji bo erdnîgariya me jî bi qîmet e. Tiştî ku hevgirtinê yekîtiyê asteng dike, zehmettir dike, divê were ser masê
نقاش وره کرن وره چاره سر کرن مجلس ملت لوره اگر ور تیر نکر دوی دا آستا جواکی و بنگه ها جواکی ده وره آخفتن و چاره سر کرن yani دوی پیشی هم مسئله خواه بین مجلسی اگر مجلس نکاره به حل بکه چاره سر بکه دوی هم بچه نوا جواکی هم بجواکی را با آخفن yani به شکل کی دوی هم چاره سریه کی ببینن از قد نخوازم همولاتیه کی من خواهی کی پیکاته بیناسه بکه همولاتیه کی من ای پیکاته تونه ایدی dev ji jmartina Kurd, Türk û Çerkesan berdin. Hemalatiye me ê resinin. Ez pênasiya mafê pêkatiyan red dikim. Mafê PKT uzanin. Yani azınlık yani. Divem Kurdan, Çerkez û milletê din wekî azınlık nabînin. Hemalatiyen esasî yên vî welatî ne dibêje. Divê em wiha serdestiyeke dadî ava bikin ku ji bo hemwalatî bi aramî ewlehî bibe perçiyekî welêt. Daxwaza min ew e ku di derbarê vê mijarê de pêvajoya çareseriyê, nîqaşên pêvajoya probleman bi medenî bikemilin çareser bibin. Pêdivî bi vê tiştê heye. Eger ev stratejiyekê hilbijartinan be, ji AKP re dibêje qet nekevin navê. Ev tişt wê xîsarê bide heyameke baş a paşerojê. Ev ne mijareke bazarê ye. Divê ji dil were gotûbêj kirin, rebazên avakirina ji dil jî hene. İmamoğlu wisa difikire ew nakeve nava qanûn manûnan tenê fikrê xwe beyan dikin. Hem cî bidin serokê CHP ka ew çi dibêje paşê jî ez ê axaftina wî ji were bêjim. Ew axaftina wî ya ku temamê pesnê wî ji bo Selahattin Demirtaş pûç dike vala derdike. Hevanno. Hevanno ho. Divê naverê de me hindik maye ez soz ji mamoste şivan perve bigirim ji bo bibe mîvanê min. Hindik maye tam sedî sed soz nedaye lê hindik maye. Ew bibe mîvan vê derê em ê hem dengê wî gudarî bikin û hem jî pêra sohbet bikin. Anhal Başûrê Kurdistanê ye. Di vegerê de em ê tekîliya xwe nû bikin pêre. Çima basa wî kir? Çünkü ev hevanno hat bîra min. Hevanno. Ew stranê wê ez pir hez dikim. Serokê CHP Özgür Özel çû serdana Selahattin Demirtaş û Mizrakli. Özel piştî hevdîtina bi Demirtaş re got me bi Demirtaş re ji bo çareseriyê li ser giringiya parlamentoya Tirkiye li hev kir. Serokê giştî CHP Özgür Özel, parlamenterê CHP yê Amedê Sezgin Tanrıkulu, parlamenterê CHP yê Meletiyê Velî Ağbaba îro li girtîgeha Edirneyê, hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş û hevşaredarê berê yê Amedê Selçuk Mizrakli ziyaret kirin. Hevdîtin bi xasî 3 saatan berdewam kir. Özgür Özel piştî civînê li pêş girtîgehê ji rojnamevanan re got, bey serdana Selahattin Demirtaş wateya serdana min ya herêmê tune bû. Herêmê qesta Bakurê Kurdistanê dike ji ber ku dixwaze biçe wê derê pêşî nezaketen diçe Selahattin Demirtaş ziyaret dike. Lê belê tiştekî dijî got dibe me plan kiribû Selahattin Demirtaş pêş de bibînim lê nîgê min şikest. Ez ketim xestexanê nîgê min çêkirin heta kewiya heta sabû ma heta roja îro dibêje. Ama nizanim çiqas merû pê bawer bike. Özgür Özel got me ji bo çareserkirina pirsa Kurd û rol û giringiya parlamentoya Tirkiye bi Demirtaş re li hev kir. Türk û Kurdan hemû kesên li Tirkiye de jîn bapîrên me bi hev re dagirkeriyeke mezin bi dawî kir wan komareke ciwan ava kir. Divê em dîsa bi hev re bikin vê aynî tiştê. Vê carê ev mühîm e. Yani divê sed sal berê me bi hev re şer kir me Tirkiye bi hev re ava kir ji dagirkeriyê rizgar kir. Anha dibê em vegeriyane dîsa xeteriya dagirkeriyê heye li ser me dewleta Tirkiye em dîsa divê kom bibin û em mücadele bikin li hemberî wan. Yani tiştek ku Atatürk kir wextê ku hat Sivasê, Erzurumê, Kongreyên li Kurdistanê pêkanî, eşîr û serokên Kurdan û rêberên Kurdan anî cem hev piştgiriya wan bi dest xist, hem
وان دا شهر کرنه او دان شهر کرنه و هم جی او بخارا برن لوزانه و کردستان پرچه کرن بوان دا گوتن که ترکیه دولت همه پیدوی همه کردان به دولت که دن آجودا تونه ترکیه تیرا مجید که بسیجی و سر راج دا ویجه و هم شخورا تیدا آرامن جبو ما بسه چی بو؟ پشتی که ایمان لوزانه مور کرن پشتی که دولت ترکیه هر تشتی خواه صافی کر پشتی خواه کردا وکر زمان وان قدخه کر اسمت önünü çu Kurdistan'ı projeye ki taybet ya islahat planı çekir. Yani em van Kurdan islah bıkın. Yani em hayvanın em hovun mecem medeniyet etişteki femne kiriye me islah dikin. Ve demi gotana asimilasyon tüne bu. Entegrasyon tüne bu. Ev gotana modernen nahaketiye navajyane. Ve demi islahat planı he bu. Uxastım pek binin ama heci bir serneketine set sal derbas bu. Bu bir serci nakevin ne mümküne. Çünkü Türkan Kurdan aslında giriyor. Çamdu kültüre Kurdan avqas dibin erde daye damareki avqas kurva avetiye tücarını kare tüne bebe. Hatta ku denge şakru hevel servir rüye erde Kurd asla tücar asimilen abi. Çabu. Ve propaganda şakru tıkım ne? Hunji kereme xwara dî fem bikin ku ez şakroîstim. Hevanno. Özgür Özel çi gotibû ev serdaneke siyasiye gotibû. Ha, basa set salê dikir. Yani set sala borî me, bavê me, kalê me bi hev re şer kirine, dagirkerî bi dawî kirine, dibêje Selaheddîn re pêşniyaz dike. Werin dibe, milletê xwe Kurd îqna kin, em cardin werin cem hev. Em cardin şer bikin li hember dagirkeriyê. Kîjan dagirkerî? Amerika, İsrail, welatên Ewropayê ku niha navbera Tirkiye bi wan re xirab biye, projeyên cuda ên rojhilata navîn çêkirine, Tirkiye de van projeyan de cih nagire, ama Kurd tê de cih digirin. Dewleta Tirkiye vê yekê nizane. Zan jî zane. Ama dixwaze Kurdan ji wê projeyê derxe û bixwe vegirê de. Ka em dirin çi dibe? Rojên pêş me rojên gelekî girîn in. Niha rêber û serokên Kurdan dinin bu ara nîqaşan didin dest pêkirin, bazariye da didin dest pêkirin, ama gotinekî min heye ew jî min vîdeoyekî çêkiriye. Heta sor a Kurdan çi ye? Asla dibe neyê nîqaş kirin. Mafên netewî ê Kurda nebe mijara bazarê. Tucar. Milletê Kurd weke netew divê were nas kirin. Netew ji bo bibe netew, ziman, erd, perwerdehî were nas kirin ji bo Kurdan. Ewlekariya Kurdan, perwerdehiya Kurdan, erdnîgariya Kurdan. Kurd divê xwe bi xwe birêve bibine. Ev dibe netew. Heta ku Tirk heta me ya sor nas nekin, em tujar nikarin li hev bikin. Wextê ku nas bikin, bixin bin garantiye qanûnî, wê demê mirov dikare li hev bike. Jinha ew axaftina Özgür Özel ku min ji we re bas kiribû ku hemî axaftinê xwe davê çöpê ez ê di vê çarçovê de ye. Ez nahatêm. Ez nahatêm. Hevanno. İja gelek başe, bravo. Özgür Özel dibêje me behsa sed sala borî kiribû ez ji wê derê ve bidomînim dibe ama xwe rexne dike. Dibe em dîsa bi hev re bin ama vê carê eger tiştê ku me di sed sala yekem de nikaribû em bikin, yani me heqê we, mafê we nas nekir, xetayê me çi bû, kêmasiyê me çi hebûn, em ê hemû bi hev re wan bînin û bi aştiyekî civakî em ê ava bikin, em ê li wê derê van meseleyê hel bikin, yani em bi şiklekî rê û rêbazekî bibînin ji bo em bikaribin li hev bikin. Ev serdaneke siyasî ye. Ez çûm serdana Selaheddîn Demirtaş û Mizrakli, ev serdaneke siyasî ye. Lê şerm dikim ku kesekî mîna Demirtaş li hepsê bibînim. Ciyê wî, ciyê Mizrakli ne ev dere.
ne zindana. Eğer Türkiye pirsgirêkê çareser bike, çek bêne danîn, êdî dayîk negirin, hemû bi hevra giringî bidin geşedan, bihêzbûn, demokratîkbûnê, pêngava vê yekê wê biavêtin, em hemî aktoran qebûl dikin dibêje. Hemî aktor giringin. Basa kîjan aktora dike? Basa Rêzdar Öcalan dike. Ji were bêjim. Ji ber ku Devlet Bahçeli wextê ku bank li Rêzdar Öcalan kir, tabii pir bawekî bêrûmet bank kir, ew meselekê dine. Yani bêterbiye problema wan e, eger bêterbiye bin ji nezaketê nasibî xwe negirtibin problema wan e. Ama bi şiklekî bank lê kir, îjar Özgür Özel dibêje, aktör kî dibin bila bibin, em ê li dij dernekevin, em ê qebûl bikin, di mesela Kurd de miletê Kurd kî weke aktorê çareseriyê bibîne em qebûl dikin, behsa wî dike. Hemû aktor giringin dibêje, em wekî CHP tu tiştekî îtiraz nakin. Tabii elbet bana giringin, yani nabin asteng. Lê divê giringiya aktorekî wekî Selahattin Demirtaş bawê herî baş bêzanîn. Pir pesnê Selahattin Demirtaş da. Bixwasî 20 deqe sirf pesnê wî da. Got me pirtûkî wî xwendiye, basa detayên pirtûkan kir û fêlan bêvan û ew onore kir, ew mezin kir. Ama tabii Selahattin Demirtaş bi gotinên Özel mezin nabe. Ew di dilê gelê Kurd da ji xwe mirovekî mezin e. Mirovekî yani ehlê vî îşê ye, siyasetmedar e. Ez dibêjim yek ji qîmetên ku siyaseta legal afirand di van 30 salên dawiyê de, yek ji wan qîmetan Selahattin Demirtaş e, divê miletê me xwedî lê derkeve. Ez divê qenaetê de me. Divê giringî aktorekî weke Selahattin Demirtaş bawê herî baş bêzanîn, li ser pirsa rojnamevanekî ya di heqê destûra bingehîn de Özel çi got? Tişta ku Özel got, hemî gotinên wî, pesnê wî di derbarê Selahattin Demirtaş de hemî vala derxist. Çi bû ew gotina wî? Ew he çar xalên bidnalet yên di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê de cihîzê girin. Sê xalên esasî yên ewil, yek, du, du, sisê. Ew maddeyên destpêkê, sê maddeyên destpêkê behsa nasnameya Tirkiye dikin, nasnameya Tirkiyetiyê dikin. Kurdan hemî milletên li Tirkiye weke Tirk pênasê dikin û her tişt ji bo dewletê, dewleta Tirkiye tu car perçe nabe û her kesê ku hemwalatiyê vî dewletê ye otomotîkmen Tirk e. Hala çara çi dibêje? Ev her sî maddeyên jor tu car ne nîqaşa wan tê kirin, ne jî daxwaza guherîna wan dikare were kirin. Yani bixala çaran, maddeya çaran, her sî maddeyên jor 777 cara xistine bin garantiyê. Problem ev e. Özgür Özel çi got? Çar xalên destpêkê yên destûra bingehîn ji bo me xeta sor e. Em tu car rê nadin werin guhertin yan jî nîqaş kirin. Özel bek. Ew he çar xalên ku di destûra bingehîn de hatine nivîsandin, eger tu nexî nîqaşê, guherîna wan nexî nîqaşê jî yan jî neguherî Kurdan weke Tirk pênasê bikî, îcab nake tu pesnê Selahattin Demirtaşî bidî. Çünkü hemî pesindayînên te vala derketin, çünkü te kilît kir. Halbuki Selahattin Demirtaş dibêje di gotina xwe ya dawî de a beriya sê mehan de bi dewleta Tirkiye re bi Enqerê re ez tenê tiştekî dikarim nîqaş bikim, dagirkeriya we ye li Kurdistanê. Kurdistan welatekî ye, hûn li wê derê dagirkerin û ez tenê problema dagirkeriyê ancak dikarim bi were nîqaş bikim. Buna Kurdan, mafê netewiyê Kurdan tu car nakim nîqaşê dibêje Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş yek ji wan kesa ye ku keştiyê xwe şewtandiye. Êdî veger tune ye. Ya Özel sibê jî piştî civîna kuma CHP ya parlamentoyê ew biçe serdana Bakurê Kurdistanê li 6 bajaran bigere. Ew biçe Amedê, Êlihê, Merdinê, Şirnexê, Colemêrgê û Wanê. Selahattin Demirtaş keştiyê xwe şewtandine. Ew gotina keştiyê xwe şewtandine û zaniş kudretê û dixwazim ez bêjim ji were binirim. Ez kin dibêjim hemî çîrokê ji were nabêjim.
فرمانداره کی به تبع عسکری خو ج بحری درباست بن دچن عالیه دن جبو ویدره داگر بکن یان جی ویدره فتح بکن قزنش بکن فرماندار به تبع عسکری خو هر جرا درباست به کشتی خو ویدره پارک دکن گرید دن و درباست عالیه دن شهر دکن و هر جاری تک دچن چما تک دچن جبر کو tam وقتی کو زور عسکری ویدشه عسکری وی باز ددن چن کشتی خو سارد بن یالله دچن عالیه دن او فرماندار جارکی دو جار سه جار هر جارا کو دچن عسكر دکevin زوری کشتی خو سارد بن دچن فرماندار روجکی عسكری خو دیسا تینه پراوی کشتیان همی گرید ددن و عسكری خو دشینه نوا شهر لعالیه دن ای بحریه دوی ناوری ده همی کشتی خو آگر برده ده همی بنزین و نبیجم بنزین و دمی روم بیه روم برده سر همیت شوتینه کشتی آلات بید که به عسكر دنیرن شوق دبن عسكر دبیجن فرمانداری من اف چه حال ام کتنه ده چما کشتی مش اوتان فرماندار دبیجه یک شانس کی و هل پیشیوه یا هونه بسر کبن یا هونه بسر کبن başka çare tüne reva ve yani deriye ve geri be tamamı hat girtin idmoya serkifa ya hune verin kuştun ya hune biserkeve ev cenk biserdikeve çünkü keşti xoşu utandı bu riya ve geri tüne başa ijar her insanı ku vakti keşti xo bişewtine lpiş xo nanere ciku xo bisperi tüne be sedi set biserdikeve ededit insan oğliye jiyane merud kare bimreji ve demi dibe yani merud be yek şehidin ve tekoşine u sayj dibe ama tabi armancame ne koyam şehit bebin şehadeti emnikarın piroz nişan bidin armanc jiyane u bidin jiyin merud bide jiyin u merud biji jiyan xoşe Hevanno, Banga Selahattin Demirtaş'ı heye, yani Özgür Özel evet. Özgür Özel bek vakti tu çar maddeyin de speke de surakhaya bengihin vaki khata sor penasib ki u Ali Kurdji ev khata khaya sor danı peşyawe ve deme disa nakoki çedbe, disa şar çedbe, disa pevçün çedbe. Emten disa digarın ten seri. Manavi tüne. Debe hun tavizan bedin. Tavizdayın ne tene işi kurdane. ادی ام مف بونج تاویز داینه یو بسه ام حتی کدر آخه تاویزان بدن یو نه بسه تاویز داین یا اف دقیقه قازو ده هرکن 40 دقیقه در واسو از بارمه هباننا از باشه بانگا صلاحالدین دمیرتاشی بخونیم فتولlah Gülen جمریه از هندک باسوی بکم جبرکو نیت من اوه از میوانه کی بگیرم در حق فتولlah Gülen de çünkü naha Kurdin dınava cemiyata Fethullah Gülen de cihebune جدا بونه خب شکلی که جدا بری خستن دکن ها بر روجوارا تکیلیان و هی به کردان را تکیلیان و چی به کردستان را یعنی هنه کی هستیوان نتوی درکتیه پیش او دوی قناعت دانه کو زیده هاتنه بکارانین دنوا جمعیت فتولlah Gülen ده میوانه کی از بگرم از زیده بحثوان بکم بانگا Selahattin Demirtaş heye dibêje em qêrîna jinan bibihîsin ev jî tişekî taybet e Selahattin Demirtaş bang li jinan dike ez bawer dikim ev stratejiyekî pir balkêş e û pir jî di cih de ye wextê ku tu bixwazî bikevî nava civakê xîtabê jina dikî pirsgirêkê jina derd û kulê jina tu bînî bixê rojevê çareser bikî wê demê jin xwelte digirin di nava civakekî de jin dayîk wextê ku hatin cem te xwelte girtin tu bi ser ketî otomatîkmen nîvê civakê ne îja û zarokê xwe jî ciwanê xwe jî ixna bikin temam e hevanna niha Selahattin Demirtaş banga xwe wekî nivîskî da serokê giştiyê CHP Özgür Özel jî ew jî çûbû serdanê wê derê bi navê em qêrîna jinan bibihîsin navê daxuyanî ev e di metnê de Demirtaş balkişan ser komkujiyên jinan û pêşniyazên xwe pêşkeş kirin qismek ji metnê em cara bixwînin cinayet tundî destirêjî tacîz bûyerên gevxwarinê yên li dijî jinan êdî gihîştine asta hovîtiye
ji kolana heta kargeh, dibistan, nexweşxane, malê wan hemû der ji bo jinan ve guherîne ezaba dojehê. Em di nava fikarekê civakî dane. Weke mêr, zehmete mirov di mijarekî wiha de bangawaziyekê bike ji ber ku dizanim weke zayend ez li aliyê faîl cih digirim. Tundiya ku jin pêre rûbirû dimînin ne şexsî lê encama pirsgirêkên civakî ne. Lewma li şûna ku vê têkoşînê tenê li ser milê jinan bihêlin, eşkere ye ku divê em zilam jî mêr jî berpirsyariyetê li xwe bigirin. Ji rewşa hêyî hemû zilam mêr berpirsyar in. Divê herkes guherînê di xwe de bide destpêkirin. Ji bîr nekin, jin serî hildidin, hawarê dikin, tê dikoşin. Em ji dil werin mil bidin milê têkoşîna jinan. Werin em bi hevra li dijî vê wehşetê bibêjin em qirîna jinan dibihîsin. Demirtaş bang li hemû siyasetmedaran jî kir ku dengê jinan bibîsin, zimanê mêrê serdest, model, polîtîka sepanan biguherîne, avakirina aştiya civakî dikare li vir dest pê bike, dibêje Selaheddîn Demirtaş. Hin tevdîrên lezgîn jî pêşniyaz kir. Çi ne? Weke numune, peymana Stenbolê dîsa bikeve meriyetê, divê di stûçên li dijî jinan de ceza muheqqaq were pêkanîn. Sazî rêveberên dewletê di mijara tundî û cihêkariya li dijî jinan de xwedî helwestekî tawrekî zelal bin. Divê şiddet, tundî gefên li dijî jinan bibin sedema girtinê. Ji dibistana seretayî heta dibistanên mezin zarok di mijara mafê jinan de, di mijara mafê zayen da civakî de bêne perwerdekirin. Derfetên îstihdamê ji bo jinan bêne zêdekirin. Yani li bîroyan, li daîreyên dewletê, li fabrîqeyan, li her derê divê evveliyetê bidin jinan. Yani wextê jinekî hat kar xwest bidine. Jê re hurmet bikin ku jin karibe tevlî qezencê bibe, tevlî jiyanê bibe. Mühîm e. Dayîka malbatê ye jin. Fethullah Gülen mir. Yani ez bi derdorên Fethullah Gülen re axivî mîro, mixwast ev meseleya Kurdan. Tahrîbata ku Fethullah Gülen li ser Rîsaleyê Nur çêkiriye. Pirtûkên Saîdê Nursi Bediüzzeman rêzeke pirtûkî wî hene bi navê Rîsaleyê Nur, yani mesajên nûranî. Îjar ev Kurdê me wisa xwedî nezaketin ê ku di nava vê cemiyatê de cih girtine dibêjin niha cenaze li Erdê ye. Her çend em jê qetiya bin jî, em hatibin em bawekê cuda xwe bi rêxistin bikin jî, wextê cenaze li Erdê be em nikarin li dijî wî biaxivin. Nexweş e, ne etîk e. Binêrin. Li esaleta Kurdan binêrin ya. Wî rojî jî me bes kir. Ji kerema xwe re biçin ew vîdeoya Bedrettin Canımana Seyda yani temaşekin di şer de firqiya Kurd, Arab û Türkan. Besa ahlaqê şer dike, di hin stranan de gotinên ku derbas dibe, efsane, çîrokên ku derbas dibin, ji wan numuneyan dide vîdeoyekî bi qasî 12 deqeyê süper e axiftina wî. Qet neketime navberê. Tenê kek Bedrettin daxife. İja mesela em binêrin, yani ew zulma ku li Kurdan hatiye kirin, mirovên dîndar, xalîs, muxlîs, Kurd, di hemdê xwe de, di halê xwe de, her tiştî ji bo xatirê Xwedê kirine, di cemiyata Fethullah Gülen de cihî girtine û dibêje di her karê zehmet da dibê em dihatin şandin. Em diçûn, me çê dikir, gelek hevalê me dibê divê rê de mirin jî. Ama dibê dawiya dawî de me fex kir ku em têne bikaranîn, em jê qetiyane. Niha nava xwe de komele çê dikin. Mesela ji bo Rojavayê Kurdistanê alîkarî nava xwe de berhev dikin. Nava wan de karsaz jî hene û alîkarî berhev dikin. Hem bi başûrê Kurdistanê re hem bi Rojava re tekîliya wan gelek heye. Ew firqê naxin nava rêxistinên Kurdistanê. Ji bo wan meseleyên siyasî tune ye. Ew dibêjin ji bo me civak mühîm e. Îja niha xebrê ku pêk dikin ya rastî ez baş nas nakim ji xwe re komele filan vekirine. Îja ez binêrim heta ku derê diçe. Eger ez bikaribim kesekî ji wan bikim mîvan vê derê eger dengê me dibihîsin pir baş e. Gelekî wan Kurdperwerin jî. Mesela eleqa wan ji bo Kurdî heye, bi zimanê Kurdî daxivin, Kurdî dinivîsînin ji ber ku Saîdê Nursi ji xwe re weke referans digirin. Îjar niha firq kirine ka Fethullah Gülen
çewa Said Nursi bikaraniye. علمی وی فلسفه وی بکارانی خستیه خدمت پروپاگاندا خیا سیاسی یا راستی ضرر کو فتح دایه دولت ترکیه من علاقه در ناکه پلیس ترکیه بکارانیه و کتیه نوا ارتش مروه خو خستیه نوا پلیس نوا ارتش وای پر من علاقه در ناکه او پروبلم ترکان این نافقاییه اما تشته کو من علاقه درده که جخه دنوا جواکا کرت پرکم عالم هنه یک جوان عالم سعید نورسیه و آنیه بر همین عالم ما پر بکارتینه. سعید نورسی فیلوزوف بو. لگوری دوره خواه فلسفه چید کرد. یعنی اگر پرتوکیوی امکانه و هبه هم بخونین یا راستی پرتوکیوی نای نفهم کرن یک هم عثمانی نویسیه عثمانی جه نویسیه یا دویم جی آوایی که دنویسینه پر زحمته سمبولیک دنویسینه تشبیه هنه ده دبی یک دائما وکی ورگر جواره تم ورگرینه یعنی بخونه جمله وی بخونه و جواره ایزاح بکه حتی که ایزاحات وی نیکرن رساله نور نایفهم کرن نمونه وی پر بالکش هنه باسا خوازاید که حس کرنه که وی عجیب جبو خوازایه مکانیزما کلوی جهانی چه بیه اف مکانیزما وکه اشارت هبونا الهی نشان داده هر تشتی که ام دخون مثلا باسا رساله نور دکم هر تشتی که ام دخون هر تشتی که ام دبینن هبونا ما چاوه ما گوه ما دست ما دمار ما مکانیزما یا سیستما بدن ما همی دیاریه جه اله دیاریه که الهیه جبرویه که دبی هر حرکت و عبادته وقتی که تو نفس دگری دبی تو فرق بکی که تو نفس دگری تو شکر بکی استانبوم خوجه ها ایدی وعظ مکیم بو اصلا که وعظ دم باشه هواننا یعنی دوی مسئله ده مثلا بدن انسان مکانیزمه بدن انسان وکه دیاریه که الهیه و وقتی تو چی دروا دنری بنیرن چایر، چیمن، نبات تشتی که داویجه ارده خوازاشترم مزن دیگه وکه سفره کی تینه پیشیاته جزویان بگره حتی جبوستانان داره زیتونان داره میوه هوایی آوایی مکانیزمایی که خوازا بخواه چیکریه هلما کش دچه هوایی دبه باران لمه و دیگره اف همی اف سیستم دیاریه که الهیه جبو انسانان جبو حیوانان دوی چارچوبه ده یعنی نه تنه دوا سعید نورسی نه تنه کرد و کردستان بو بحثا کردان دی که شرطین آزادی دوی چوابه آبوریه وی دوی خورد به دوی پیشی علم آبوری و زانیاری شاش نبم نه عسکری علم آبوری و عسکری وانه هر سی لنگی خواه اگر تو زخم بکی تو دکاری بگیجی آزادی خواه سرخوابونه خواه و دمی پشتته بهیزه اما اگر عسکریت بهیز به اولکاریت بهیز به اگر علمیت تونه به یعنی نزانا بی و دمی معنی عسکریت تونه چونکه قریب بی دیکتاتور یعنی به شکل کی مثلا رئیسدار اوجلان دبیجه چیزی بکه بلا به اخلاق به سیاست و اخلاق دیپلماسی و اخلاق شر و اخلاق جبرویه که پارادایگمای اکولوژیک خز دوره تو شر دیگه دبی تو خوازه را رئیس بگیری شوی یعنی پارالل کی از دبینم یعنی نه حواله من سیاست بیجن نه علاقه سوار ایت علاقه سوار چونکه هر دوجی فیلسوفی کردانه هر دوجی تده خوازه حز دکن خوازه د پاریزن هر دوجی بحث اخلاق دکن هر دوجی بحث نفس دکن سعید نورسی بحث نفس دکه مرو چوا خودی لی اراده خواج نفس خوا درکبه گوتنا نفیس بکارتینه اما رئیسدار اوجلان بحث güdü که مرو خودی لی güdüye خوا درکبه دنابرا تئورین هر دویانده عالی علمی ده paralel کی هیا mesela kurdu kursan ev tişteki cudaya hevanno mı pırtreşkir ne madrej beçte de İja jberviye ki Fethullah Gülen van teoriyen Said Nursi bıkaraniye gotenin Kurd Kurdistan'ı kuduna ve Portekiz'de derbastı bun
hemî guheran diye qismekî wan kiriye Türkiye, qismekî wan kiriye Anadolu, qismekî wan jî temamî derxistiye. Eger pisporên vî karî hebin di nava we temaşevanê hêja da ez pir bi kêfxweşî dikarim bikim mîvan. Ama dibe gerek pisporê vî karî be, jê fehm kiribe. Ji pirtûkên Saîdê Nursî fehm kiribe û her wiha pirtûkên Fethullah Gülen xwendibe, tevlî cemaeta wî bûbe û rastiye wî zanibe ku bikaribe muqayese bike ji hev derxe. Ne wisa? Saziya weşana ya Gülen ya bi navê Herkül ev agahî ragihand, dibêje Fethullah Gülen di 83 saliya xwe de mir. Malpera Herkül li ser hesabê xwe X'ê ev agahî parvekir û destnîşan kir ku Fethullah Gülen roja 20 Cotmehê miriye. Xwarzê Fethullah Gülen jî Ebu Selame Gülen agahiya mirina wî piştrast kir. Ew li Amerîkayê dijiya, li Tirkiye wekî sûcdar tê hesibandin. Darbeya 15 tîrmeya 2016 bû, xistin stûyê wî. Qas eleqa wî pê hêtune nizanim. Lê di qada navnetê wî de derdorekî wî berfireh heye, ê Fethullah Gülen. Li Amerîkayê jî gelek siyasetmedar sersaxî xwestine. û ji gelek welatan bawer dikim min bi dostekî wan re axifîm bi xasî 160 welatan rêveberên siyasî sersaxî dane cemaeta wî. Ama min jî gelek propagandaya Saîdê Nursî kir. Heq dike gelo. Yani şahsiyetên Kurdan e di meselên siyasî de çiqas cî girtiye negirtiye nizanim, ne mirovê dewra me ye ama divê em xwedî li alimê xwe zanyarê xwe derkevin. Ka ez hinek li we binêrim we çi nivîsiye ka hûn tevlê min dibin nabin. Bediyo zaman Kurde li Fethullah Gülen Kurdistanê nifir ya Fethullah Gülen Kurde Kurdistanê nifir kirin nifirê xwe. Hevan no. Ew vîdeoyekî Fethullah Gülen derketibû. Heqeten divê merûv de Fethullah Gülen em zanin sûç kiriye li hember Kurdan. Fakat ew vîdeoyekî derketibû digot biçin malê wan û 2 kîlo hev esrar dayînin bixin malê wan, paşê jî bavê ji ser malê wan wana bigirin bigirin hepsê. Ew vîdeo cimbizlamış bûye. Beriya wî vîdeoyê min vîdeo temaşe kir çünkü alîgirêkî wan ji min re şand. Di vîdeoyê de dibêje mirovên AKP'yî ji destê wan were diçin malê Kurda tiştekî wisa dikin wana tînin davêjin zîndanê dibe heqaret li Kurdan dikin. Min vîdeo temamî sêr kir. Îja awî birîne gotina ku bibêje AKP'yî diçin malê wan hêzên dewletê diçin malê Kurda wisa dikin mîna ku Fethullah Gülen pêşniyaz kiribe xistine weşanê. Ya min dît yani ez şahidim ama ew nifirê wî û filan filan çiqas rast yan nizanim. Ez anha wezîfa min ne anha parazvaniya Fethullah Gülen'e eleqa min pêtine mirovekî wanê kevin ku niha ji wan qetiya ye rojekî ez gazî kim vê dirê bikim mîvan çi pirsê we hene jê bikin. Fethullah Gülen ji bo Kurd Agrî daxî çi dibêjî ji kerema xwe re Anka daxî. Erê Fethullah Gülen gotiye Saîdê Nursî ji ber ku Kurd bû min dest wî maş nekir falan. Tayvana çiqas rastin kî gotiye çawa gotiye nizanim. Tiştî wisa hene tê gotin dibêjin min jî bihîstiye. We got erê. We gotibe erê karê min te. Hevan do ez hinek mesajê we dayînim ser ekranê ne kêfawetê. Memo çi dibêje filozofî Kurd an xwezayîn rastin. Mehmet Bulut dibêje ez zanim dibe Memo dep êvara te jî baş mala te ava dibe nifir li Kurdan kiriye. Kîjan e Mele Aliya? Alimê wekî birêz Mele Alî Mûşî bûme pîroz e. Ez ji we re bêjim pisporê Rîsaleyên Nûr
بدیع زمان لباکور کردستان ملا محمد موشیه. ملا محمد موشی کیرسیه. از سر وی را ناس ناکم. حقیقتا سپوره. خوش انالیز دیگه. ایجا او زمانه که جالی AKP و هات گرتن بخاصی سالک زیده تر 2 سال حبسه دما باشی هات بردن. افترا خستن ستیوی. وکی دن و چه نویسیه که کامچ دویژن. وانا چخواست خوشم پیامه ویا. بده o zaman Said Kurdiye navi bilistik de ku dolabı devlet Türk ku dagir kere ya şahsiyete ki green ne ya devlet Türkiye cenazi yuvandan etkir. Cenazi viji ve ke cenaze şahsiyet Seyit Rıza şahsiyetin peşen Kurdan wanda kirin ce cenazevi nayezanin. Ev zamanı ki drej le İsparta ve le sürgün ma dışına hapse derxistin ve ke sürgün şandın İsparta'ya lüvederi جیا لگونده کی بتنا سری خواه لی دمه کی کنده در دوره برفره بو شاگرد تیوی چه بون وقتی مروف بچه دره کی بکاره به جوانان در دوره خواه کم بکه اقنا بکه و مروف روناهی در دوره خواه بلاف بکه انسانان عاجز نکه خوشه پر خوشه تو وقتی که تینا و جماعت کی دو به گوتنه ته خوش بن انسان کربن ته گذاری کن اما شدت هبل جمته سبی حوارش خلکی را بدی خبره جه هده پیرا جه نظام شکیرا گوتنه توج ویالا بیجی ده سیاست ده اگر گوتنه خواه ندی گوتره کرن ده گوتنه ته ده شدت دجون هبه و دمه تو قیمته تتونه یعنی گوتنه ته راست بنجی قیمته ویتونه گوتنه راست دبی به زمانه که راست به هلوست تکی راست وره گوتن لجیه که راست جیه که راست جیهی مهمه جیه که تو بزانه بی گوتنه تا ناگه جه آدرسه خواه لوی جیه ناخفه هر جیه که تو چوی انسانان خواه بی انسانا بدی حس کرن که انسان بکاره بن جته تشتکی فیر ببن مادم تو ادعات کی تو عالمی تو زانای تو تکاری در دور خواه رونی بکی روشن بیری و دمه پیشی زانه بخواه بده حس کرن خواه بکه شیر و شربت به خلکی بده و خوارن دویجن جمعه اون چه بیجم مجی خواه کریا جار جوارا نه یا از باشم انسانی که وسا جمن نفرت کن پرتنه نه کم هنه مخلکی نیشانده مخلک نیشاندیه ایجا باشه باندا ولی دویجم بسه نه یا دبی ماموسته شوان یا در شوان پرورده پر تشتی نگاتیف نبیجن یا وی روی 5 دقیقه در حقیقی دا ویدیوی که آماده کریه اوجی دنوا بشه ویدیوی ده من بحث کریه یعنی خودی قیمت خود در کبن یا ادبیج مرو خودی نرخی خود قیمت خود شخصیت خود در کبن خوشه تو خودی لیدر نکوی طبی که خراد به انسان جان خراد به یعنی به هزاران لهنگ مهنه ایکو لزینان لبرخدانه امناوی وانجی نزانن لهنگین بیناو هنه مروی می قهرمان جارنا لدردور امت تجینه ایکو دبن اشکنجه ده عقلی خوزای کرنه هنه بلکی ورن جمته اون سلاف جنادنه ای همی قیمتی منه ایجا جارنا هن کس هنه بدنگی خواه بشیعیرین خواه بخباتین خواه برومانین خواه بفیلمی خواه نرخین گرینگی ملتی منه اما بقاسی که تیر دکه ام قیمتی نادنه اینو دمه زاید بن حیفه دبه مروف خودی لواندر که و او مروف بکار به جوانجی فایده ببینه فتح الله گلن مر اوجی لسر اکرانه ما او چو هوان نو از نوچین دقیقه داوی دیسا بنیرم که دده ما
di dema bername de gelo tiştekî çêbû çê nebû tiştekî çê nebû be baş e eger tiştên deqada wî çê be ez ji we re pêşkêş bikim. Tê nû çên deqada wî ji we re bêjim. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê di derheqê hilbijartina de xwe îfade kirine. Neçîrvan Barzanî dibêje hikûmet divê di demekî pir kin de were avakirin. Ew tiştê wisa dibêje. Axaftina wî heye. Li Cola Mergî 23 kes hatin girtin. Li Edenê dayîkek bi tevî 2 keçê xwe hatin kuştin. Ev kuştinê li Tirkiyê gelekî zêde bûye, civak tam rizî bûye çûye. Ka min derin ya li Wanê berfbariya rast e, hevalên li Wanê. Bafil Talebanî çi dibêje? Serokê Yekîtîn Niştimanê Kurdistanê Bafil Talebanî piştî ragihandina encaman peyamek belav kir. Bala Bafil Talebanî di peyama xwe de spasiya endamê yenekê û kesên dengê xwe dane spasiya wan kir. Tevî pîrozbahiya germ ji ber xebata xwe ya serxistinê, nûkirinê, pêşxistin zêdetir di hilbijartina de dibêje ez têm destê we. Ya helwesta wî pir ecêb bû ya. Ew çi bû derd ket ser sahnê û mîkrofon David nîgê Xalîd xist û hereketê wî ecêb hebûn. Ê bi Xwedê kek bafil nizanim yani. Ew hereketê te ancak ew xwaz deng anî. Ew hereketê te akrobatîk li ser sahnê ancak ew xwaz deng tîne. Êdî divê meriv rêbazekî din bibîne baştir bes wisa xuya ye. Bafil Talebanî dibêje serdema ferzkirina îradeyê bi dawî hat qonaxekê nû di pêvajoya desthilatdarî û rêvebirinê de dest pê dike. Herî dawî xwestek nûbûn dadweriyê bi ser ket, erka girîng dest pê dike. Xizmetguzarî, misogerkirina mûçe, xurtkirina saziyên yasayî ên li Herêma Kurdistanê dibe ev wezîfeyên li pêşiya me ne. Ez soz didim we yeneke li hember dengên we wê xwe berpirsiyar hîs bike. Li pişt soza xwe ye û bi we jî serbilind e. Daxuyanî Nêçîrvan Barzanî jî divê çarçovê dane ew jî spasiya gel dike dibêje baş e ku tu xirabî çê nebû di nava aramiyê de derbas bû. Hevan saeta me derbas bû ez hema xatir ji we dixwazim we tiştekî jî kengî hûn bixwazin tevlî weşanê bibin bawekê zindî dibê haya we hebe ku ev kanal ya we ye, ev kanala we ye, hûn kengî bixwazin vê derê mesaj bişînin di binî de û ji min re bibêjin bê em dixwazin tevlî bin û tevlî dibin em ji xwe re daxifin sohbet dikin. Baş e? Bi hêviya rojên xweş û azad sibê parlamenterekî berê ê HDP mîvanê min e. Em ê behsa van pêvajoyan bikin, em ê jî bipirsin ka mesele ber vê ku derê ve diçe. Ev dansa me, dîlana me ya bi dewleta Tirkiye re ber vê ku derê ve diçe. Ka heta kengî em ê pêra wisa bidin û bistînin helkevin û dakevin. Parlamenterê me yê HDP mîvanê me ye sibê ji bîr nekin. Li vê derê bin ji kerema xwe re. Pirsê we hebin hûn jî pirsê xwe hazir bikin bipirsin. Çi dikin bikin bila bêdewî be.